Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ey ew kesên ku aşiq in, dilxwaz in, ji bo çand û hunera miletê Kurd xasîmen dilxwaz in û divên ku Ehmedê Xanî nas bikin, pirtûka Ehmedê Xanî Mem û Zîna bi navdar nas bikin. Merheba ji we re. Em carekî dî bi hev re ne. Beşa suh û çara me bi navî de hiştibî. Digel ku ez pişkî nexweş im jî ez dixwazim vê beşê jî xilas bikim. Memê Ala ku qehremanê vê pirtûkê ye digel bayê seba, bayê sibehê taxivî û derdê xwe ji bayê re digot û dewam dikir. Ev demê qedîm ê padîşahan wan ame nezer li pir gunahan. Wallah gunehê xwe ez nizanim emma me dilek hebû dizanim. Ew dil periyan ji min revaye ev pêleke ew ji min cuda ye. Wextê ku digel min ew teba bû, sahib hewes û xwedan hewa bû. Bije ev demê qedîm e yê padîşahan e. Yanî ev irf û adeteke padîşahan e. Ev adeta henê jî ji mêj ve ye, zû de ye, qedîm e. Wan ame nazer li pir gunahan. Heçî însanê gunehê wa zehf bin, gunehkar jî bin, efwa wa am e, bexşandina wa am e, yanî bexşandinê karê umûmî bi ser wa de tînin, yanî gunehê wa nabînin. Gunehê wa heç ku efû bikin wa nabînin. Wellahî gunehê xwe ez nizanim. Ez bi xwe jî gunehkar im û eded û hesab û filanê gunehê xwe jî ez nizanim. Emma me dilek hebû dizanim. Lê me ev qet zanî dilîkê me hebî, qelbikê me hebî, dilîkê me hebî, ew dil li ba min bî zemanekî. Ew dil periyan ji min re vaye. Ev pêleke ew ji min cuda ye. Perî yê xweşikên cinan e. Perî em dibêjin pîrek keçikê xweşikên cinan jê re tê gotin perî. Bije ew dilê ku me hebî ew dil jî va periya ji min revandiye biriye. Ev pêleke ew ji min cuda ye. Ev qedereke yanî pêlek heq miqdarek zeman e. Ew Dilê min va periya ji min revandiye biriye. Wextê ku digel min ew teba bû, sahib hewes û xwedan hewa bû. Wextê ew dilê min bi min re bî, hê periya ji min nerevandî digel min bî, hewesa wê hebî, keyfxweşî jê re hebî, cana şad dibî, cana şahî dibî, dilêk rehet me hebî yanî. Bi min re keyfxweş bî feqet çengî wa ev dilê min revandî birî ez hêdî nizanim weziyeta min jî çi ye weziyeta dilê min jî çi ye. Bêje belkî kiribit xeta û isyan însan xuliqîn bi neqs û nişsyan. Secaî ku zêde pir gunah e lê saye ê zulfê te penah e. Ger qehrê bikî li wî ceza ye, wer efwê bikî eceb eta ye. Ev renge bibêje ey seba tîs, wan gahê zemîn bibû sûberxîs. Belkî gunehê min kiribe xeta, isyan, nebaşî, Sûc miheqeq kiriye, dilê min jî kiriye. Lewra ez însan im. Însan xuliqîn bi neqs û nisyan, însan xweyî kêmayî ye, însan xwe ji bîr vediket, însan gelek caran tiştan ji bîr diket. Dikevit guneha de. Ez jî însan im, min jî mimkin e min guneh kiribit. A nexwe dilê min jî mimkin e gunehên kiribin. Sed carî ku zêde pir gunah e, bila min kiribe çi ye? Sed carî bila gunehê min zehf jî bin, bila nebaşiyê min zehf jî bin û ziyana wê nînin, zerara wê nînin, lê saye ê zilfê te penah e. Çimkî xwe ber siha her du keziyên te. Xwe avêtiye ber zilfên te, xwe avêtiye ber ziha bizkên te û bi vê maneyê de tê xweyîkirin yanî xweyîpenahe hatiye hatiye parastin. Yanî mirov xwe bavêje ber perda padîşahekî çawa mirov tê parastin evî dilê min ê gunehkarê perîşan jî xwe avêtiye ber zilfa te, xwe avêtiye ber siha zilfên te, keziyên te, bizkên te. Ger qehrê bikî li vê ceza ye. Wer efê bikî eceb eta ye. Eger tu qehrê bikî tu cezayê bidî dilê min ê zaten heq kiriye cezayê wî ew e. Eger tu efê bikî tu bibexşînî ji xwe te gelek qencî kir gelek zêde tu lê dikî. Lewra Ehmedê Cizîrî jî dibêjit. Cewra li ber destê te bit ew edl e em pir pê xweş in. Yanî cewra ji terefê te ve jî bit ew ji me re edalet e, ew cezayê me ye, yanî sûc sûcê me heye ne ku nînin. Ê wextê tu cezayê bidî me dîsa ji me re edalet e, wextê tu me efû bikî vêca hêj eta a li ser eta ê qenciya bi ser qenciya em qebûl dikin. Ev renge bibêje ey Sabatîs, wan gahê zemîn bibûs û berxîs. Hûlê bibêje ey bayê Sabatîs, çabûk, tirkî ev kelîma hene. Ecele here, zû here, bi lez here, bi bez here. Wan gahê zemîn bibûs û berxîs. Wangahê zemîn wî çaxî wextê ku te ev erz û hala min bir te dayê, vêca rabe ser xwe wî zemînê ku dilbera min li ser e, wî erdê ku dilbera min li ser e, wê axê maç bike û berxîz rabe ser xwe ecele bizivire were. Ewilê min gotiye te rencîde qedem be yanî xwe biêşîne lê belê dilê wê giran neke rabe ser xwe were. Ey badê seba bi heqê mebûd, gava wekû tê ji pêşî meqsûd. Zinharî hinek ji xakê dergah, bîne ji me re digel xwe hemrah. Lewra ku ji reng lewra ku ji rengê xitotiyan e, bîne bi xwe re ku kîmya ye. Lewra ku ji rengê to tiya ye, bîne bi xwe re ku kîmiya ye. Bije ey badê seba, ey bayê sebehê, bi heqê mebûd, tu bi heqê Xuda kî. Ew ê ku îbadet jê re tê kirin, îsm û mef'ûl. Gava wekû tê ji pêşî meqsûd. Wext tu ji pêşî dilbera min bê, meqseda min bê. Wextê tu rabî ser xwe bizivirî û şûnde bêyî zinhar. Hinek ji xakê dergah, hinek wê toza dergahê wê, ew toza derîzana wê, axa derîzana wê li bikê bi xwe re bîne were. Bîne ji me re digel xwe hemrah. Wê axê ji me re bîne, digel xwe bîne bila hevalê te bin, heval rê. Hemrah yanî em dibêjin yolcu. Bila bi te re bê. Bê ax newe. Ew axa û xaka ber derîzanê kulmekî eger libekî eger tiştekî ji xwe re bîne were. Lewra ku ji rengê totiyan e. Bîne bi xwe re ku kîmya ye. Ev axa hinê ji rengê totiya ye. Totî derman ke mirov tê çavê xwe de çavê mirov pê sax dibe. Totî dermanek destneketiye. Filan tişt ya totiya yan ku naxwe ye hêdî peyda jî nabe dermanek welê bi qîmet e. Bîne bi xwe re ku kîmya ye ew kîmya ew kîmya ku axê dike zêr madenî diwergerînet. Wê axê wextê tu ji xwe re bînî çavê me jî wê pê sax bibin. Wê bibe kîmya çavê me, çavê me jî wê pê sax bin. Di vî warî de Ehmedê Cizîrî jî dîsa Melayê Cizîrî jî tişkê dibêjit. Bêje çi? Bêje bêguman xaka riya wê totiya û dane ye. Ger ti çehmên kûr ve înin xweş dibe pêdîde ye. Bêguman xaka riya wê totiya û dane ye. Yanî bêguman ew xaka riya dilberê wek totiyê ye û wek dermanî ye. Ger ti çehmên kûr ve înin, eger em çavê kûr ve jî bînîn ew çavê nexweş, Xweş dibin pê dîdeye çavê mirov dîsa pê xweş dibit û çavê mirov yanî rohnî dibin her wekû nexweş. Belê ez carek dî dixwînim. Ev de'bê qedîmê padîşahan wan ame nezer li pir gunahan. Wallah gunehê xwe ez nizanim emma me dilek hebû dizanim. Ew dil periyan ji min revaye, ev pêleke ew ji min cuda ye. Wextê ku digel min ew teba bû, sahib hewes û xudan hewa bû. Belkî kiribit xeta û isyan, însan xuliqîn bi neqs û nisyan. Sed carî ku zêde pir gunah e, lê saye ê zulfê te penah e. Ger qehrê bikî li wî ceza ye, wer efwê bikî eceb eta ye. Ew renge bibêje ey seba tîs, wangahê zemîn bibûs û berxîs. Ey badê seba bi heqê mebûd, gava wekû bê ji pêşî meqsûd. Zinharî hinek ji xakî dergah, bîne ji me re digel xwe hemrah. Toza ku ji rengê totiya ye, bîne bi xwe re ku kîmya ye. Heta carekî dî di beşa sih û pênca de em bigihên hevdu bimînin xêr û xweşiyê de. Ez dîsa ezrê xwe dixwazim lewra ez piçekî nexweş bîm min serma girtiye. Bimînin xêr û xweşiyê de înşallah.